Wezareta Derve ya Amerîka ji Rûdawê re axifî. Çi got? Got ew ji aliyên Sûriyê yên ku şerê hev dikin dixwazin tund û tujiyê li hemberî xelkê sivîl rawestînin û bûyera Cindirêsê jî weke bûyereke ku bi tu awahî nayê qebûlkirin bi nav kir û got, Bi berdewamî ew ji hemû aliyan dixwazin ku agirbesta ku hebe yan jî agirbesta ku heye berdewam be û şer li dijî sivîlan çê nebe. Di komkujiya Cindirêsê de ku şeva Newrozê 20 li ser 21 meha siyan çêbûbû, çar welatiyên Rojavayê Kurdistanê xelkê Cindirêsê bûn, ji ber ku agirê Newrozê vêxistibûn ji aliyê çekdarên grûpa bi navê Ceyşuş Şerqiyê ve hatibûne şehîd kirin. Şehîdên Newrozê û şehîdên Kurd û Kurdistanê bisekinin. Kerem bikin. Ji bo şehîdên Cindirêsê li meydana Efrînê li Qamişlo, li Qamişlo meydanek heye jê re dibêjin meydana Efrînê li wê derê mêtingek ji bo şermezarkirina wê komkujiya ku li Cindirêsê çêbûbû li Qamişlo Mîtîng bi rê ve çû. Ew çalakî ji aliyê hejmarek rêkxistinên civaka sivîl ve, ji aliyê çalakvanên Kurd ve çêbû. Tişt tê de şaxên darên zeytûnê ku weke sembola Efrînê ye hatin di dest xelkê de hebûn, hatine bilindkirin û xwestin kesên ku di mîtîngê de beşdar bûne xwestin Çekdar û grûpên çekdarî ku li Efrînê hene ji herêmê derkevin biçin cihên xwe. Çekdarên grûpa Feyleq Şam girêdayî opozisyona Sûriyê ye, ew jî girêdayî Tirkiyê ne. Li herêma Efrînê Ketine mala welatiyekî Kurd, li wî û li hevjîna wî xistin, pereyên wan dizîn, derketin derve û heta niha serbest in, kesekî ew negirtine. Berdevkê Rêkxistina Mafên Mirovan Efrîn Îbrahîm Şêxo ji Rûdawê re eşkere kir ku roja 27 meha Adarê yanî meha derbasbûyî sê çekdarên Feyleq Şam li gundê Îska, gundekî Şêrewa ye, ketina mala Kurdekî bi navê Yehya Şukrî Hemo li wî xistine, li jina wî xistine, hevjîna wî jî navê wê Sultan Birko ye, pişt re pere û telefonên wan birine û çûne. Îbrahîm Şêxo dibêje kurê malbatê 300 dolar ji Libnanê ji dayik û bavê xwe re şandibûn, çekdar pê hesiyane, yanî çekdarên Feyleq Şam, pişt re ketine wê malê li wan xistine. Ev dîmenên wî Kurdî ne ku ji aliyê çekdaran ve hatiye îşkencekirin. Hinekî li deng û deng guhdarî kirin. Belê ev hûn dibînin xanim şînê digerîne yanî ji bo 300 dolar binêrin hesab bikin Feylequl Şam e Feylequl Şerqî ev çekdar mekdarên wê derê ji bo 300 dolar dikevine wê malê li wî camêrî dixin li hevjîna wî dixin peran dibin telefon dibin çi tişt mal de mala wî de hebûye bi xwe re dibin û diçin û serbest digerin. Ev gelekî girîng e. Serbest digerin yanî nayêne girtin. Ka kî wê wan bigire?